جارك دين دم أو خش بتماشوان هجاوك مجود بشاد سبيك ده مع مستن فيسكار روجناموان حوالي مفاهيم الشق الاستوديو عمده جارك دي تجلك بخيراتي برنامج مع مستن ده 5 سال لسر داغر كريا داغر كرنا عفرني در باس بندقونا 5 سال ده ما وصل بلز بيجي دولة ترك داغر كرين ترك وشتين وي ين بنافي شورش السوري تشب سريع عفرني آن يعني تشتين لعفريني و لهرمين دن ين داغر كري دقومن براستيجي لبرچاوه همو جهاني دقومن يعني تشتيكو ام بيجنكو veya veşartiye u nayezanîn tune. Evçini piştîku devleta Türk sala 2018 dest bi qonağekî din kir çete têk çûn piştî têkçûna çeteyan ew xwe rastarast kete navberê û êrişa xwe ya mezin bi Efrînê ve da dest pê kirin. Yani 20 çileya 2018 به هفته و دو بالافران شهر دا دست بکرن سر عفرینه پشتی برخودانا به هم پایا 58 روزان عفرین هات داگر کرن لی پشتی عفرین هات داگر کرن تشتی هری بالکش او بو عفرین هریما هری به آرام یا Rojava'yı Kürdistan'ı bu, her vaha yar Suriye bu. Yani takriben 400-500 hazar nişteciyen Afrin'e hebun. Le dema erişen dagir kirine dest bekir 800 hazar insanla Afrin'e dijiyan. Koçberin Arap cihatı bunluğur bicibu bu. İca ev herema heri aram ku insan bere xunet dan velateki din, tınav velatı xuduş ciyeki datın. U dehemu ari de ciye geçti bu. Geçti bu. Berbe peş ve düşü, ali hüner u müzik, her tişt avakirne de. Şku erişiş berveyeki dest bekir. Yani bu minakek, jbo roşlata navin. Revebirina Afrin'e brastici minakeki heri giring bu. Aram bu. Yek gülleyek dedi net tekle. Yek gülleyek. İca ev herema pişti dagir kirine çil seriyi hat. Yek 400 hazar Kurdin herem Afrinî koçber bun jiyxu hatın derxistin. Yani bidara zori hatın derxistin. Yani ye mayî dure bereve hatın derxistin. Ji devlawan hemû Arab anî. Nîja ew Arabên ku piranî ji malbatên çeteyan pêk dihatin. Yani Afrîn û hemû navçeyên Afrînê buwan hatin dagirkirin ja ew çeteyên ku li hemû cîhanê ji Daişê xirabtir tên zanîn. Yani niha jî mesela gava merivlê dinere gelek çete car carna bi hev dikevin. Yani bi rastî jî peyva çete jî li wan kême. Yani çünkü gerek peyvek dî were dîtin. Peyvek din gerek were dîtin. Bi rastî jî yani peyva çete wan tamam nake çünkü iş çetetî vedetirin. Her tiştî pêk dînin. Jinan direvînin. Tecavüzê jinan dikin. Mal mülkê xelkê direvînin. İnsanan direvînin, zarokan direvînin ji malbatê wan pera dixwazin, ji bo wan berdin. Pirî caran jî wan zarokan dikujin. Ji ber ku pereyekî mezin dixwazin, nikarin pere bidin. Ya din Devleta Türk hemû kiryarên ku li wan de re bi destê çeteyan tê çekirin teşvik dike. Çima teşvik dike? Çünkü hedefeki heye. Ev hedefayı jî guhertina ve demografiyi yani siberoş eğer ev dagirkirin ji holê jî rabe yan jî bi rengekî ew devleta Suriye pêk werin yan jî bi hevre gavan bavêjin ji bo carekî din bêhna kurdawariyê ji wê bajêrê nê çi ji destê wî tê texsîr nake. Çi ji destê wî tê şûnewar darê hemherûn û çêya dibihîzin mamoste hema herftê Kemanîn û çek dido şûnewarê wê talan dikin, darê zeytûna ev her heftê her gav nûçeyek wê heye. Problem ew e ji ku gava tu bixwazî demografiyê biguherînê, tu bixwazî kimlîka wê herêmê biguherînê, tu lazim bi gor wî jî gavan bavêjî. Çi ne ew gav? Şûnewarên lûr, yên dîrokî. Hemû dîroka wî re. Hemû dîroka wî re. Yani ve tişta dagirker hemû waran kirine. Li Bakurê Kurdistanê jî tu lê dinerî bi sed hezaran ciyên kevin yên Ermenî û Kurd û ciyên dine hemû naveyan kirine Tirkî. Hemû. Yek ji wan. Lûr jî heman tişt dikin. Naveyan diguherînin dikin Tirkî. Ciyên ku em bêjin qedîmin xira dikin ji binî ve ji holê ra dikin ji binî ve.
yek tişte hatta Goristan'ın yani Goristan'ın diroki jî hildu eşirin o şxeyni vakit tutbeji darên zeytûnê ku darên zeytûnê û Efrîn pek veni yani cê mixabinê gelek wan xirat kin darên ku bi salan serpiyanê xirat kin ji binî ve hildu eşirin ya mayî jî hemû danî çeteyan ew çete li wan dera biriya Tirkiye zeytûnên Efrînê weka zeytûnên Tirka li hemû cîhanê bazar dikin. Yani îro li Ewropayê jî biçî gelek cihan bi navê zeytûnên Efrînê zeytûn tê firotin li hemû biriya Tirkan. Ya tiştê din jî mesela tiştê ku bal nakişîne Efrîn ji bajarên din cudatir bû. Tu baştir zanî. Yani nêzî Helebê bû, Heleb bajarekî mezin ya sinayiyê bû, ticarî bû. Ew bandora xwe li Efrînê jî kiribû, li Efrînê jî sinayî hebû. Yani îja ew ciyên sinayî jî hemû ji binî ve rakirine hemû ama yek ji wan nehiştire tev anîne li Entabê bicîkirine. Tev anîne bi Entabê cîkirine. Yani ji binî ve karxaneyên biçûk em bêjin atölye û sinayî tiştên din hemû anîn li Entabê bicîkirine vana jî biriya çete û müteahîtê xwe kirine. Ya din jî yani êdî dagirkirin reng jî guhertiye li Efrînê. Dagirkirin reng jî guhertiye êdî ber bi îlhaqê ve çûye yani Efrîn û heremên din yên dagirkirî ji alî walî û qeymeqamên Tirka ve tê rêvebirin. Yani niha bawayekî fermî li wan dera qeymeqamê wan hene, li wan dera waliyê wan hene, li wan dera postaxanê wan hene, li wan dera bankê wan hene, li wan dera yani wek bajarekî Tirka tê bicîkirin. Yani wek te got alawan jî heye û bi taybet dibistan. Mesela dibistanên Tirkiye AKP niha jî ew perwerdeyên şeriatê bi hêsanî nikare bicî bike. Yani li Tirkiye muxalefetek heye nikarin bi hêsanî bi gor usul û qaydeyên şeriatê perwerda bidin. Li wan deverên dagirkirî dike. Hemû bi gor esasên şeriatê. Yani wek hêzekî selefî, wek Daeş çawa heremê xwe bi rêve dibir perwerde li wan dera bicî dikir heman tiştê li wan dera dike. Yani bi şiklê perwerdeya Daişê û şiklê perwerdeya Devleta Tirk qasî misqalî zerre li Efrînê ji hev cudatî tune. Heman wek hebe. Belê mamoste hema 3-4 deqê memane divêm beşê de ji niha pê ve li gora te çi pêwîst e bêkirin? Yani em ji dev alî hesî berdin herkes bêguman û sedî jî em bawerin Efrîn vegere çi qasî bikin jî berku koçberên Efrînê dûrê Efrînê neketin. Ev jî xaleke pir girin ke hem Şehbayê hem jî Helebê yani 10 kilometrin Heleb 5-6 kilometre ez texmîn dikim wisa ji niha pê ve çi pêwîst e bêkirin yani Kurd jî em vî warî yani Devleta Tirk jî Sûriye jî Devleta Sûriye jî bi rastî ji bo carekî din ew herêm ne bi para Kurdan çi ji destê wan tê texsîr nake. Yani bêguman Devleta Tirk wan derna dagir kir lê feqet ev tişta em bêjin hikûmeta Sûrî Devleta Sûrî dijberiyekî nekir. Çima lûr Ereb bicî dibûn. Siber o jî eger Ereb cî bibin li hevhatinek jî navbera wan de çêbe ve Ereb li wan dera bi wê Devleta Sûrî jî bi rengekî bi awayekî xweş Kurda xelas bike. Ama Kurd jî li hember vê yekê berxudanekî mezin didin. Yani ne tenê li Efrînê li heremên din jî. Ez pê bawerim. Yani ahir her çi jî bikin evê Kurd bigîjine mafê xwe. Çünkü Kurd dûr bi sîstema xwe ve numuneyekî nîşanê cîhanê danî. Yani ew sîstem jî em bêjin mesela Rakka jî bajarên din jî ku piranî Ereb bûn bi şervanên Kurd wan derna azad bûn. Piştî azadbûna wan jî demografiya wan neguherî. Yani nîşan dan ku gelên wê herêmê pêk ve dikarin bijîn. Ev mînakekî mühim e. Ji bo siberojê jî ez bawer dikim ku ev mînaka wê cî bibe. Ew kesên ku li wan dera bi rastî sûc nekiribin bawayekî em bêjin li hember gelên din nebibin para tawanên li wan dera çêbûne wê dîsa li wan dera bin. Ama Kurd
û nişteciyên din yên ku wan herêman dijîn wê vegerin ciyê xwe. Yani Kurd dewleta Tirk ne tenê li ser Kurda vê tişta kir. Li gelek herêmên din ew Erebên ku bi dewleta Tirk û çeteyan re nedimeşiyan heman tişt li anî serê wan jî li Ezezê, li Babê, li Marê, li Cerablûsê van tiştana jî em dibînin. Wan herêman jî bawer dikim ku piraniya wan bi riya sîstema ku li Rojavayê Kurdistanê niha bi rêveberiya xwe ser pêk tê bi gor wê sîstemê ji nû ve bê sazkirin. Ama ji bo yekê jî tiştê herî mezin ew e ku meriv bawerî bi hêza xwe bînin. Meriv bawerî bi rayê û remana xwe ji pêşketira xwe bînin. Ew bawerî jî li wê herêmê heye. Yani van rojana dîsa tê qalkirin ku Erdogan wê êrişekî bibe ser Rojavayê Kurdistanê lê li hember vê yekê jî divê hemû cîhan jî vê yekê bînin rê nedin Erdoganê û sîstemawiya faşîst û li wan dera jî ji xwe bi hemû cüreyê amadekariya berxudanê tê kirin. Ama divê em vê yeka bizanibin ku taliya talî yên bi heq wê bi ser kevin. Gelek spas mamoste Fehîmî Şêk ez gelekî spasiyat dikim ku tu bû mêvanê bernamaya me besmê gelek spas. Spas xweş.